Teb'an me dît ev fîe gelekî muhemmeş e di mujtemê de. Ji nahiya yanî bîa wek bê resîf ne muheyye in, şare ne muheyye a û nahiya qanûnî de û nahiya mujtemî, mujteme teqebula van kesa nake. Me dît ev gelekî heye di mujteme de. Me çend kesên ev zehmetiyê habwar hey, hinekî zehmetiyê çav de ne, hinekî dist de ne, hinekî nik de ne. Di gelek bajara de me me tedrîbatin standin ser înternetê. Teban ev ev kes me xwe da hev û me tedrîbat online birin, me hiqûqê va kesa nas kirin. Weke ey şexsekî dî Heqê we di kar de heye, heqê we heye ku bibin xwedî aîle, heqê we heye ku îşrak weke gotî îşrak fî qerarat mujteme bi. Ev kes dibê wilo bin. Me va kesa xwe da hev me munasirê kir. Em gelek cîhatê îlamî rûniştin, em belediyata rûniştin ji bo îmkaniyet wusûl ji va kesa re çêbibê. Ji ber gelekî ji wa zehmetî dîtina şare ne muheyye in, resîf ne muheyye in, ev gelek zehmetî ye û gelek ji wa yanî firesê emel ji war gelkî kêm in ji ber qanûn nîne ku mecalê bidê va kesa û teb'an gelek ji wa jî mujteme teqebula wa nekiriye yanî hîn dibînin Nezreke kêm vî kesî dimeyzêne. Teban me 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 va tişta dît û me nas kir. Rabû me hawland. Teban niha weke bêjin em tewre tesîs de ne em cemîkê çêkin. Ew cemîya ha teban eşxas ziwî lîaqa û min xêr ziwî lîaqa. Hedefê me ino jê ino em demic bikin va kesa di mujteme de. Ino nahiya bî bîa ji war biheyî. Welew demnî dirêj de bin jî ev xitwa tê ha bes hema em bigihin cizek besît helek besît vî mujtemeyî de ino ewaeqê bîî hira bin îmkaniyet wusûl ji va kesa re çê bibê. Qanûnek hebê bihêlê ev kes demic bê bi mujteme de îşrak bi mujteme. Û hedefê me yî dî jî jê ino îmkaniyet wusûl çê bê wek min got û ev kes bibin ew jî bibin wek ey şexsekî dî weke bi îşrak bi mujteme bi qewanînê wê çi qerar kî bi vî mujtemeyî de were xuyakirin ev kes jî cihê wa hebe ew jî xwediyê gotina xwe bin ew jî ji ber ew jî gelek ji wa kesa hene quduratê wa hene îmkaniyatê wa hene bes ino divê were wek bê were nimandin ev ji ber mecal û firas pêşiya va kesa nînin ku vî tiştî bikin. Ev grûpê ha em dihawilênin ino em bihêlin ev fîa muhemmeş di mujteme de ji ber nisbe gelekî zêde bûye bilexes ev salê tarî ji herbê gelekî nisbe zêde bûye. Em dixwazin ev fîa ha ew jî di vî mujtemeyî de were xuyakirin û bê xwedî qerar û îmkaniyet wusûl jê re çêbibe, mujteme teqebula wê bike, qewanînin hebin hîmayeta va kesa bike yanî sîwan tewzîfê de ew va kesa bike her yek cihekî wayî munasib hebe û ev hedefa me ji vê ye. Hazirtiya me niha haliyen em teban em di wereqiyatê xwe de kar dikin. Em wereqiyatê xwe cehiz dikin ji bo em ser kar bikin û ferîqê xwe jî em dimekinênin. Ji ber berî em destpêkê bikin em ku dixwazin ferîqek mutemekin cem me hebe. Jimarê me teqrîben 22 kes bêhtirin jî. A jin û xort in, îaqat muxtelîfê beseriyê ne, ê terefê ilwî ne, hinek ê herekî ne. Teban ji Dêrikê hene, Mebedê hene, ji Hesekê hene, li Şedadê hene, Til Temr hene, li Qamişlo hene, li Amûdê hene, li hemû cîhata hene. Me berî niha em hevalê me çûna, çûne gelek cîha û gelekî kêfxweş bûne. Ew jî hêviya me ne muraqê xwe biqedbênin û ew ê alîkar bin gelekî me re. Ji wa jî ev nuqteha ew jî me şeceandin inu em vî tiştî bikin. Na na çi kesên îaqa pê re û ê min xêr ziwîl îaqa ew jî îndîmamî vê cemîyê bibin teban ebeden ceme mane nîne heta ji mukewînatê dî bin yanî ebeden cema ji ber hedefê me ez dibêjim pêş de wê bêhtir ferh bin. Ji ber ev kes karin. Bibin duat selam û tezîz temasuk îctîmaî bil mujtema jî. Daxwaza me inu yanî ey cîha hisamekê arîkar bê bi va kesa re ji ber ev kes jî weka ey şexs min xêr zûya heqa di mujtemeyê de heqê wa heye ew hiqûqê wa di musawat de heye heqê wa di îmkaniyet wusûl de heye heqê wa di furas el emel de heye heqê wa îşrak el mujteme de heye ev kes hiqûqê wa hebin û ev kes alîkariyê bi va re bikin û munasarê bi hiqûqê wa bikin ji ber nisbe gelekî zêde bûye ji ber ev tişt ne bes ji wî lê eqil e ji kîbar sin jî çi kesê bi emr mezin dibe gava tiştek bilind pêşiya xwe bibîne wê bi zehmetî derbas keve resîf bê wele şarî nexweş bê wele ev kes wezîfê de bê wele yanî ne bes ji va kesa tenê re yanî ev jî Ji demê pêş re ji her kesî re fêde ye. Ev gobîek muheyye bê, mujtemeyekî jî teqebul tê de hebe, ev gelkî wê ji her kesî re baş bê.